Heta nuqta xwînê di me û zarokê me di û canê me di hebe, em dû riya şehîdê xwe ne. Û em Kurd em tev di yek in û çavê me naşkîne û em natirsin. Her yek ji me şehîd dikeve em bi hezara em dewsê datînin. Û ti carê em ji top û teyarê wî em natirsin. Sêng sêng bela bê me bi kevira ma be em karin pê. Bi ştexaliya em karin pê. Û em natirsin. Em ti carî natirsin. Em dûr riya şehîdê xwe de ne û em ê ser piya bin. Û em ê li qada bin. Û em ê li meşa bin. Di berfê de, di rokê de, di germê de em ê li meşa bin, li qada bin heta em serokê xwe azad bikin. Va êrîşê ku li ser menatiqê me yê Kurda tên kirin em şermezar dikin û em nelet dikin û em ê hebin, em şopdarê şehîdê xwe bin. Heya nuqta xwîna dawî di laşê me de hebe em ê şopdarê şehîdê xwe bin û doza Kurdan a mirê wê şîn bibê li her derê û em hene û tim û tim ê hebin. Îro evqa dinya hemî vîqa şerê Erdoganî ku bi ser me tîne dibînin lê çavê xwe jêr digirin. Lê nexabin em ti carî te be kî hevalê te be em serê xwe ji wir danagirin û heya deqak hebe em ê ser piya bin, em ê li kola bin û em piştgiriya şehîdê xwe dikin, şervanê xwe digirin û heya em sax bin. Bijî Serok Apo! Şehîd namire, şehîd namire, şehîd namire!